Aştî Kurdî yek ji gencên qeza Sêmêlê ye. Derçûyê Peymangeha Hunerên Ciwan e, pêşgah şanoyê. Hez û arezûya wî li ser filmesaziyê ye, wek sînarist û dîsan wek derhêner. Demê ez derçûm, berî ez derçûm heza xwendina pertoka hebû. Piştî hingê jî min gelek meselen bîneriya kurtefilma dikir û bîneriya filmê me yê navxweyî dikir û sînema Îranê û sînema Tirka û heta sînema Hollywoodê ez pê daxwebar bûm. Min hewl da ez gelek pertoka jî ser filmsaza bixwînim, şêwekî giştî ser sînemayê bixwînim û piştî hingê ew wêrekî bo min çêbî ez sînaryoyekê binivîsim. Ez rabîm sînaryo xwe jî min gelek pêda çon kir û min gelek nîşa filmsazan da û min hes kir ez vî karê xwe yê destpêkê ezmûna xwe yekemîn ezmûna xwe bikime karekî sînemayî û ez rabûm dirustkirina kurtefilmekî. Gelekî zewq nexweşî ha. Xwedê tu neferekê nexweşî. Çi ne? Zewqê xwe xweş ke dinya ber çi nakevî. Dema gencê me koç kirine ji dervê welatî ne tenê gencê me yê Kurdistanê heta peyama min bi giştî bû hemî gencê Rojhelata Navîn jî bî demê çine ji dervê welatî dîf arazê dixwe biçin, dîf hêviyê dixwe biçin, xwe ava bikin, behreyê dixwe pêş bixin ne ku ew e bi rêka hindek hevala bêne serdabirin madê bêhoşker bikêşin û qumarê bikin û gelek nexweşiya bo dêk û bavê dixwe çêkin û îshaca mala xwe nekin. Ez dijî hindê bîm rastî. Yekem serbora wî ya sînemayê ya kurtefilmê Bûm bû. Evî kurtefilmî dê gelek fîstevalên nêvdewletî û yên navxweyî û ji derve beşdarî kiriye. Filmê min beşdarî kiriye di Fîstîvala Silêmanî ya Nêvdewletî de û her wisa di Fîstîvala Dije Tîrorê de ya navxweyî ye li Hewlêrê hate sazkirin û her wisa di Fîstîvala El Bewabe li welatê Cezayîrê bi rêka onlaynê filmê min hate sazkirin. wergirtin û her wisa di Fîstîvala Elektronî ya Kurtefilman ya Nêvdewletî li welatê Sûriyê jî hate wergirtin û nike jî kurtefilmê min di qonaxa firêkirinê de ye bo hemî fîstîvalan. Înşallah me li ber eger dahatî de bişên dê bo hindek fîstîvalê dî jî firêkin. Hêvî û xwesta aştî ew e di paşerojê de bibîte sînemakarekê navdar di nav civakê kurdî de. Haliyan hêviya min ew e ez hêşta girîngî dime behra xwe, hêşta pitir xwe ava bikim û pitir dîvçonê bikim di mecalê di warê sînemayiyê de pertoka bixwînim û her wisa dîvçonê bikim û bîneriya filma bikim û Bi rêka niyasînê û gel filmsazan û înşallah di dahatî de min li ber ez karekî dî sînemayê bikim û ez ke jî mijîlî nivîsîna sînaryoyekê me. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.